خالد الله يعافيك فيها وهون نحن والشباب كلنا بخدمتك لا تخاف. Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê Nasr El Herîrî seredana bajarê Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê kir û bi Encûmena Xwecehî re civînek li dar xist. Li gorî ku hatiye ragihandin êş û azar û gilî û daxwazên şêniyên Efrînê guhdar kirin. Malpera fermî ya Îtîlafê da zanîn ku di civînê de hejmarek muxtarên bajar û hin gundan û endamên Komîta Vegerandina Mafan amade bûn. Di perçevîdeoyekê de li ser torên civakî belav bû, tê de jineke Efrînî ji gundê Husê yê navçeya Mabata bi girî û şîn gilî û gazînên xwe dike û dibêje jêdera wê ya sereke hatiye dizîn û desteserkirin. Ji aliyê xwe ve El Herîrî jî soza vegerandina mafê wê dide. Wela ez benî hevjînê min nexweş e, gelek nexweşî pê re ne. Ev cara yekê ye ez tême vir. Van ha xort çûne dizînerê zeytûnan bînin. Me ji mafê wî ye demsala we bidize. 100% mafê we dê vegere. Em zarokê te ne. Her pirsgirêkek we hebe werin vir û em ê alîkar bin. Her di civînê de bêhtir ronî xistin ser karê komîteyê da ku mal û milkên ku hatine dizîn ji xwediyên rasteqîne re werin vegerandin. Malpera navborî tekez kir ku 254 daxwaz ji xelkê Efrînê hatin pêşkêşkirin û piraniya wan çareser bûn û mal û firoşgeh û zeviyên ku rastî diziyê hatine careke din hatine vegerandin. Ji beriya çend rojan komîteyek hate damezrandin bi navê Reddul Mezalim, wate vegerandina mafan ji kesên rastî dizî û desteserkirinê re hatine. Lê tevî wê yekê jî kiryarên dizî û desteserkirinê li herêma Efrînê berdewam e û her çend gund biryara xwe ji serkirde û fermandarên xwe werdigirin û pabendî bi biryarên Îtîlafê û hikûmeta Sûriya demkî ve nakin. Lê Efrînê ev e bêhtir du sal û nîv derbas dibin, hîn jî rewş ne aram e û dizî û talankirin û teqîn û nearamî navnîşana herî sereke ye. Herî dawî jî di heman dema ku El Herîrî li Efrînê bû teqînek li Basûtê çêbû. Ew teqîn jî weke her teqînekê bi bê vekirina lêpirsîn û vekulînê derbas bû.